Di bin sîwana dîmena tevlîhev ya Dêra Zorê de ku di navbera pirsgirêkên jiyanî, ewlehî û guherînên siyasî yên bi çarenûsa navçeyê ve girêdayî ye, dengê eşîran yek ji pêkhateyên bingehîn dimîne ji bo têgihiştina rastiyê û avakirina paşerojê. Îro em pencereyekê li gundewarê Dêra Zorê yê Rojhilat bi taybetî ji herêma Şihêlê bi yek ji şêxên herî navdar yê eşîra Egêdat Şêx Emmar El Heddawî vedikin. Da ku li ser rewşa meydanî, dosya siyasî, paşeroja têkiliyên di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de, her wiha li ser kêşeyên ewlekarî, bi taybetî vegera kiryar û êrîşên DAIŞ'ê biaxivin. Şêx Emmar El Heddawî bi xêr hatî ji Şihêl tu mêvanê me yî. Bi xêr bin, Xwedê we biparêze. Spas Şêx. Îro rewşa jiyanî û ewlehî li navçeyên we, bi taybetî li Şihêl û gundewarê Dêra Zorê yê Rojhilat çawa dinirxînî? Bê guman Sûriye bi giştî ji rewşeke şerê dirêj ê ku zêdetirî 15 salan berdewam kir derket û ev yek bû sedema rewşên jiyanî yên zehmet li seranserê erdnîgariya Sûriye û Dêra Zorê beşeke resen e ji erdnîgariya Sûriyê. Ji ber vê yekê êşa ku welatiyên Sûriyê li seranserî Sûriyê dikişînin li ser rewşa eşîran û Dêra Zorê jî bandor dike. Tevî ku herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê herêmeke dewlemend e bi samanên neft, av, ajel û karînên mirovî. Rastî ev e ku welatiyên ku li herêma Rojhilatê Sûriyê dijîn û dema ez dibêjim Rojhilat, ez sê parêzgehan Dêra Zorê, Reqa û Hesekê dibêjim, ew ji berî bûyerên şoreşê ve ji berî 2011 ve Neheqiyeke dirêj li hember wan tê kirin, ango dibe ku temenê vê êşê zêdetirî 60 sala be. Ji ber ku ev herêm hatine paşguhkirin û jê re digotin û hîn jî dibêjin ez bawer dikim ku herêmên dûr û paşketî û mixabin bi çavekî nizm lê tê nerîn. Tevî dewlemendiya wan bi samanên bin erdê û avê û yên din. Wekî min berê got welatî hîn jî di vê êşê de dijîn, lê bi hêviyeke mezin û geşbînî ye ku rewş dê di rojên pêş de baştir bibe. Gelo xizmetên bingehîn yên wekî elektrîkê, avê, tenduristî, perwerde, hewcedariyên herî serekî yên niştecihan peyda dibin? Rastî ev e ku bûyerên ku li Sûriyê diqewimin bandor li ser van sektorên ku we behsa wê kirin dike. Kêmasiyeke mezin heye, lê ez mîzgîniyekê didim birayên temaşevan û şopîner ku niha civînên zêde hene û rêbazeke nû ji bo ji nû ve amadekirina van sektorên xizmetguzarî yên bingehîn di jiyana welatiyan de tê danîn û ez bawer dikim di rojên nêzîk de dê di van sektoran de başbûnek berbiçav çêbibe. Civîn di navbera kê û kê de ne? Civîn di navbera welatiyan, Rêveberiya Xweser û her wiha encûmenên cîbicîkar de ne. Hewldanên navdewletî hene ji bo gehiştina lihevkirineke dawî di navbera Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Sûriyê de. Ez dixwazim bipirsim, agahiyên we yên li ser çarenivîsa Dêra Zorê çi ne? Rastî ev e, Dêra Zorê wekî min berê got parêzgeheke ku di demeke dirêj de hatiye paşguhkirin û bi şopandina me ya niha ya tevgerên hikûmeta veguhêz li Şamê em bawer dikin ku paşguhkirin hîn jî li hember van herêman berdewam e û ev yek li gor dilê me wekî law û zilamên eşîran nîne lê belê em hêvî dikin ku warên me ji aliyê pêşketin, avahî û geşbûnê ve bi bajarê din yên Sûriyê re hevseng bin. Em ji vê rêbaza berê ku jê re digotin ku nêzîkî salekê derbas bûye, encam didin ku dibe ku nenavendiya îdarî berjewendiyên Dêra Zorê bi taybet pêk bîne û wê ji rewşa paşguhkirin, xizanî û dûrxistinê ya demeke dirêj ji êşê ye rizgar bike. Ji ber vê yekê em niha gihiştin nêzîkî baweriyekê, baweriyeke bê kêmasî ku herî kêm nenavendiya îdarî ji bo Dêra Zorê ya herî guncaw e da ku ji dewlemendî û samanên wê parvekirineke zelal hebe û ev daxwazeke rewa ye. Mînak, Dêra Zorê bi niftê dewlemend e û wekî hûn dizanin gelek bîr û zeviyên mezin tê de hene. Lê bifikirin, Zeviyên neftê li Dêra Zorê ne û parzûngeha neftê li Tartûs û Banyasê ye. Çima parzûngeh li Dêra Zorê nebe? Mînak, ango pirsgirêkên mezin hene ku pêwîstî bi çareserî û ji nû ve nirxandinê heye. Gelo hikûmeta Sûriyê bi vê yekê razî ye ku nenavendiya îdarî li Dêra Zorê bide we? Bi eslê xwe piştî van qurbanî û fedakariyên mezin ên ku gelê Sûriyê pêşkêş kirin û ez niha di rewşeke vegotina hejmaran de me, hejmarên awareyan, şehîdan, birîndaran, koçberan û zirarê, lê belê ew şoreşeke mezin bû ku welatiyên Sûriyê hêvî dikir ku piştî vê şoreşê azad û serbixwe be. Welatî ji bo her kesî dûrahiyeke weke hev de be. Di şiklê dewleta pêşerojê de xwedî azadiya ramanê be ango nebe dewleteke mîna rejîma berê û em vê yekê qet qebûl nakin û jê hez nakin ji ber vê yekê bi eslê xwe divê hikûmeta ku li Şamê ye an li hevkirinên diyar berjewendiyên welatiyên xwe yên bi cudayiyên etnîkî û nijadî biparêze û em wekî zarokên Dêrazorê rastî berjewendiya xwe di vê yekê de dibînin ku nenavendiya îdarî bi girêdanbûneke zelal û bi navendê re û bi riya hin dosyayên serwerî, ez bi rastî li ser îdarî diaxivim ew e ku daxwaz û berjewendiyên welatiyan li herêmê pêk tîne. Li gorî agahiyên we Şêx Ammar, gelo di civînên dawiyê de yên li Şamê di navbera şanda Rêveberiya Xweser û şanda Hikûmeta Sûriyê de li ser çarenivîsa Dêrazorê gotûbêj hate kirin? Rastî ev e, agahiyên rasterast ji çavkaniyên rasterast nagihîjin me, lê bi riya agahiyên vir û wir derdikevin. Dêra Zorê niha li ser du beşan tê dabeşkirin, beşek li aliyê rastê Çemê Firatê, beşek li aliyê çepê wê. Dibe ku heke nêzîkbûnek di rewşa tevlîbûn û yekbûnê de çêbibe û belgeya heştê Adarê ya li Şamê di navbera General Mazlûm Ebdî û Birêz Ehmed Şer'e de çêbû were cîbicîkirin, dibe ku mekanîzmeya yekbûnê di destpêkê de di saziyên sivîl de ji Dêra Zorê dest pê bikin û ez hêvî dikim ku qonaxa yekem heye, ew jî hilbijartin û destnîşankirina komîteyan ji xelkê Dêra Zorê û ji Rêveberiya Xweser ji bo danûstandinê bi Şamê re li ser danîna rêbazeke zelal ji bo vê nêzîkbûnê. Gelo hûn wekî neşecihên gundewarê Dêra Zorê Rojhelat, ramana yekbûnê ji bo we baş e? Gelo hûn dixwazin di nava projeya Rêveberiya Xweser de bimînin an jî di bin kontrola hikûmeta Sûriyê de? Ez bawer nakim ku Rêveberiya Xweser projeyeke dabeşbûnê hebe. Da ku ez bi zelal bim, ev gotinên ku hin kes belav dikin ku Rêveberiya Xweser an Hesedê projeyeke dabeşbûnê heye, ev gotineke xeyalî ye û ne rast e. Em li van herêman bi desthilatdariyeke siyasî re dicivin û ne dabeşbûn e û ne jî federalîzm nehatiye pêşniyarkirin. Berevajî wê, em beşeke resen ji Sûriyê ne bi giştî. Em pir dixwazin li ser yekbûna Sûriyê ya axa Sûriyê ku Sûriyê an welat ji hemî welatiyên xwe re di dûrahiyeke wekhev de be. Ango mesele ne ew e ku em li vir an li wir bisekinin. Em li Dêra Zorê beşeke resen in lê heker rêbazek an tevgereke dûrxistinê û tevliheviyê ya siyasî ya li ser hin sektoran wekî Başûrê Sûriyê an perev hat kirin, li Rojhelatê Firatê jî bandor dike. Wê demê sedema dabeşiyê an sedema federalîzmê dê siyaseta navendê be ne siyaseta aliyan. Gelo hûn li gel vekişîna Hêzên Sûriya Demokratîk ji Dêra Zorê ne? Ev pirsyarek ev tirazî ye. Ez bawer nakim ku bi vî awayî ji nişkê ve em sibehê şiyar bibin û desthilatdarî nebe. Ez bawer dikim ku ev dê valahiyek ewlehî ya mezin bihêle û ne di berjewendiya herêmê de ye. Ya duyem, da em zelal bin, endamên HSD ne hemî ji nijadeke diyar in. Ew tevliheviyeke ji hemî pêkhateyên navçeyê ne. Ereb, Kurd, Aşûrî û Siryan û rewşeke lihevhatinê heye. Ji ber vê yekê HSD ne girêdayî nijadeke diyar an mezhebeke diyar an etnîkeke diyar e. Vekişîna wê ji nişkê ve bi vî awayî dê rewşeke valahiyê çêbike û dibe tevliheviyeke mezin bihêle ku bibe sedema wêraniya herêmê. Ez bawer dikim ku ev yek li gor dilê tu kesî naqewime. Hûn daxwaza garantiyên navdewletî dikin eger hat û yekbûnek di navbera HSD û hêzên hikûmetê de çêbibe bi taybetî derbarê navçeyên Dêra Zorê? Em hêvî dikin ku diyaloga Sûrî-Sûrî be û ez bawer dikim heke diyaloga Sûrî-Sûrî bûye bêyî destwerdanên herêmî ji hin welatên cîran mixabin yên ku bandorê li ser biryara navendê dikin, dibe ku di zûtirîn dem de gihiştina çareseriyê hebe. Ez bawer nakim ku garantî pêwîst be ku garantiyên navdewletî bin heke em Sûrî bin û dibe ku destûra Sûriyê vê yekê garantî bike. Ez li ser destûreke nû diaxivim, destûreke ku hemî aliyan li ber çavan digire. Ez. Ez li ser danezana destûrî ya berê ya teng ku hemî aliyên Sûriyê razî nake naaxivim. Ji ber vê yekê bi riya rewşeke destûrî ya nû ku mafê hemî pêkhateyên û hemî erdnîgariya Sûriyê garantî bike, ez bawer dikim ku ew pir rehet be. Şêx Ammar, Bila ez li ser kiryarên DAIŞ'ê jî bipirsim. Gelo li navçeyên we bi taybetî zêdebûnek di çalakî û kiryarên şaneyên DAIŞ'ê de heye? Ev yek çawa bandorê li ser jiyana sivîlan dike? Ev proje bi rastî di vê herêmê re derbas bû. Derbas bû û dibe ku du an sê salan dom kir. Û paşê wekî hûn dizanin rastî kampanyayên hevpeymaniyê û hêzên Hesedê hat. Û niha bi rastî çalakî heye. Çalakî heye û rewşeke ji nû ve birêxistinkirina hin pêkhateyên diyar li cem vê fraksiyonê heye. Ji ber vê yekê ew hewl dide ku di erdnîgariya herî berfireh a engaz de amade be. Hûn vegera hin êrîşên hûr yên DAIŞ'ê di van demên dawiyê de çawa şirove dikin? Gelo kêmasiyeke ewlekarî heye an jî alîkariyeke navçeyî heye? Da ku em rasttir bin, qada Sûriyê qadeke nekontrolkiriye bi giştî. Rewşeke tevlihevî heye û rewş bi rastî guncaw û minasib e ji bo zêdebûna her tevgereke ramanî ya heyî. Rewşa ewlehî bê guman ne di destê biryarder de ye û ev yek gelek şert û mercan e. Wekî me berê got, ji ber vê yekê em rewşeke dudilî de ne. Hin rêxistin hewl didin ku çalakiyên xwe ji nû ve bi dest bixin. Hin nakokiyên siyasî her wiha lawaziya ewlehî li Sûriyê bi giştî bi kar tînin. Bi taybetî li kîjan navçeyên Dêrazorê çalakiyên berbiçav yên şaneyên DAIŞ'ê hene? Ez nikarim bi rastî destnîşan bikim. Agahiyên min ên ewlehî di vî warî de nînin. Gelo we destpêşxeriyên eşîran hene ji bo tekoşîna li dijî tundrewiyê û leşkerkirinê di nava civakê de? Mesele ev e, hewldan hene lê ez wê ve naşêrim, ew hewldanên bi şerm in ji ber hin sedemên ewlehî an ji ber hin tiştan. Mesele bi rastî ne ewqas hêsan e. Piraniya kesan aliyên xwe yên ewlehî li ber çavan digirin û ev yek pir normal e. Lê belê hişmendî çêbûye û ev ji nû ve ve nayê veşartin, di heyama 14 salan de ku li Sûriye û herêma Rojhelat bi taybet tê re derbas bû, nifşên ku tenê kêm zanist, hişmendî û têgihiştinê hene, derketine. Ji ber vê yekê ew ji bo hin ramanên xerîb bi rastî nêçîreke hêsan in û ev pirsgirêkeke dijwar e ku pêwîstî bi çareseriyeke dirêj heye ku navendên pispor ji bo wan bên çêkirin. Te di axaftina xwe ya niha de li ser dosya neftê jî axiviye. Dêrezor parêzgeheke dewlemend e bi samanên xwe yên bin erdê, di nav de neft û gaz jî. Niha zeviyên neftê kî bi rê ve dibin? Niha Rêveberiya Neftê saziyeke wê ya taybet heye di nava Rêveberiya Xweser de. Ez li ser Rojhelatê Firatê diaxivim. Rêveberî biriya rêveberiyeke ji bo neftê, Wezareta Neftê tê kirin û tê de jêhatîbûn, kadro û endezyar hene. Lê bi rastî îmkanên destpêkî ne, ne bi awayekî profîşnal e. Wekî tê gotin, rewşeke destpêkî ye. Hewcedariya herêmê heta radeyekê peyda dike û beşek di van dewlemendiyan de li ser welatiyan tê belavkirin tevî ku hejmar têr nake lê ji hêla Rêveberiya Xweser ve tê birêvebirin. Gelo peyameke te heye ji bo xelkê Dêrazorê di vê qonaxa hestiyar de û ji bo birayên we yên Kurd jî? Rastî ev e, Kurd birayên me ne û ev ne meseleyeke nû ye. Di navbera me û Kurdan de hevjiyaneke dîrokî heye. Min gelek caran behsa wê kiriye. Û ez ji dil diaxivim. Em û Kurd wekî ku me di dîrokê de xwendiye, dibe ku bi hezaran sal in em bi hev re dijîn. Şaristaniya Mîdî ya piştî wê di serdema Îslamî de ez bawer dikim wekî ku me dît Kurd di sedema Umer bin Xettab de di sedsala yekem ya Hicrî de ketin nava Îslamê de û di rewşeke hevjiyan, hevsengî, piştgirî û hevahengiya civakî de berdewam kirin û pir dilxwaz bûn ku bibin beşek resen ji vê civaka yekgirtî û em jî pir dixwazin li ser wê yekê bê kirin. Têkiliyên ku di van demên dawî de ji ber hin propagandaya kînî ya ku bandoreke neyînî hiştiye rastî şokan hatine, em niha di pêşveçûna çareseriya wê de ne û em niha pir hewcedarî hev in, Kurd, Ereb, Suryanî, Aşûrî û hemî pêkhate. Û pêwîst e, pêwîstiyeke exlaqî, dîrokî û netewî ye ku em bi hevgirtî bin û piştgiriyê bidin hev heta ku em bigihîjin azadî, dadmendî û demokrasiya ku em bi rastî jê re hêvî dikin. Û ev yek pêk nayê, pêk nayê heya ku hevgirtineke civakî, lihevgirtineke civakî ya rastîn û aştiyeke navxweyî ya ku hemiyan digire nava xwe çêdibe. Weke çawa Kurd hewceyî me ne, em jî ewqasî hewceyî wan in. Gelek spas Şêx Emmar El Heddawî yek ji şêxên herî navdar ên eşîra Egêdat li Dêra Zorê. Tu mêvanê min bûyî ji herêma Şihê li gundewarê Dêra Zorê ya Rojhelat. Spas. Xwedê we biparêze. Spas Şêx.